Tarîxa karê Xwedê. Xwedê efrandar û emirdar gelo xeber dide? Gelo ew bona me xem dike yan em dikanin wî nas bikin? Belê. Ewî xeber da û xebera wî elam dike ku çawa em dikarin wî nas bikin. Weke 3500 sal pêş de Xwedê rê da ber meriva wekî xeberê wî binivîsin. Û nava 1600 salî de weke 40 merivêt başqe başqe xeberêt Xwedê me re nivîsîn. Kitêbêt pêşin nav dime qanûn û pêxembertî. Xebera Xwedê ser çerm hate nivîsarê, yêt ku eyan min çawa kitêbêt pîroz. Niha ew hemû kitêb nava kitêbekî de topkirîne û nav dibin Bîbliya. Bîbliya dereqa Xwedê de û hezkirina wî ye hindava hemû meriva de xeber dide. Eva tarîxa ya karê Xwedê ye. Ev filîma Yêremya tarîxa karê Xwedê ji afirandinê heta hetayê me ve eyan dike. Pêş de Xwedê ezman û erd afirand. Erd bê cûre û vala bû bi avê û tariyê jî girtî bû. Ruhê Xwedê li ser ava digeriya. Xwedê got, Bira bibe ronayî. Wisa jî bû. Xwedê dît ronayî qenc e. Paşê Xwedê ronayî ji tariyê cuda kir. Ew ronayê re nav kir roj lê tariyê re êvar. Şev û roj bû roja pêşiyê. Paşê Xwedê got, Bira îdare hebe ku ava jêrin ji ya jorin başqek e. Û Xwedê navê îdarê danî ezman. Şev û roj bû roja duda. Paşê Xwedê got, Bira avê di binê ezmên topê cîkî bin û zihayî bê kifşê. Usa jî bû, Xwedê navê zihayê danî erd. Lê navê avê topbûyî ber. Xwedê dît ku qenc in. Xwedê got, Bira erd gihê şînke, gîhayê xwe toxim û darê xwe rez ku mîna berê xwe reza bide. Usa jî bû. Xwedê dît ku qenc in. Şev û roj bû roja sisiya. Xwedê got, Bira nava îdara ezmên de ronayîdar hebin, wekî rojê û êvarê ji hev derxin û bibin nîşan bona roja û demê sala. Xwedê du ronayîdarên mezin afirandin, wekî tav li ser rojê hukum bike lê hîv ser êvarê. Usa jî ewî sterk afirandin. Xwedê ev hemû nava îdara ezmên de cîwar kirin, Xwedê dît ku ew qenc in. Şev û roj bû roja çara. Dîsa Xwedê got, Bira nava avê de terewilê sax çêbin. Usa jî teyrede çêbin û li ser rî erdê bifirin. Awa Xwedê hûtêt mezin û her terewilêt bînbere nava avê de bi cisnê wan xuliqandin. Xwedê dît ku qenc in. Dua dirozge wan kir, got, Xay havên bin hev zêde bin. Şev û roj bû roja pênca. Xwedê got, Bira ji erdê heywanetêt bînber çêbin bi cisnê xwe. Xwedê heywanetêt bînber şulikêt erdê û rewirêt dinyayê bi cisnê wan xuliqandin. Xwedê dît ku qenc in. Paşê Xwedê got, Em bi dilqê xwe û mîna xwe meriv bixuliqînin. Xwedan Xwedê ji toza axa erdê meriv xuliqand. Û bîna saxbûnê pifî bêvla mêriv kir û meriv bû raberê sax. Xwedê meriv, mêr û jin bi dilqê xwe û mîna xwe xuliqandin. Xwedê navê merivê pêşin danî Adem lê ewî navê jinê danî Hêwa. Xwedê got, Mêr wê dê û bavê xwe bihêle û li xwe jinê bigire û her du wê bibin bedenek. Adem û Hêwa her du jî tazî bûn û şerm nedikirin. Xwedê dît ku ew hemû çi kiribû, her tişt gelekî qenc bû. Şev û roj bû roja şeşa. Bi vî teherî Xwedê afirandina erd û ezmên anî sêrî. Xwedê roja hefta ji hemû kirêt xwe hêsa bû û dua dirozge wê rojê kir. Xudan Xwedê li aliyê rohilatê Adanê de xas baxek danî cinet çêkir û nav wê de darê bedewe xwe rez daçikandin. Lê ortê de jî du darê din daçikandin, dara jiyînê û dara zanebûna qenciyê û xirabiyê. Xudan meriv danîne nava xasbax da ku wê bêcer kin û xay kin. Paşê Xwedê temî kir û gote wî, Ji hemû rezê darê di nava xasbax de dikarî bixwî, lê pêştirî dara zanebûna qenciyê û xirabiyê. Lê heger jê bixwî hema wê rojê tê bimirî. Xwedê hindava Adem û Hêwayê da hezkirina xwe bi wê yekê da kifşê ku çi bona emrê baş lazim bû da wan. Usa jî Xwedê karebûna bijartinê da, wekî ew bikaribin rezediliya xwe bidine kifşê. Xwedê mecal da bavpêşê merivayê ku vê karebûnê bi serwextî pêk bîne. Ewî dixwest ku Adem û Hêwa hurmeta wî bigirin, gura temîke wî bikin û tenê ji rezê darekê nexwin. Her tişt gelekî hewaskar û baş bûn, wekî meriv edl û bextewar bijîn. Adem û Hêwa gerekê aminiya xwe zanebûna Xwedê banîna û qedrê navê wî bigirtana. Wana gerekê dayîna Xwedê bişêkiranda û bona jiyîn û azaya standî jî xwe bextewar bidîtana.